Amedê heşt sazî û dezgehên jinan tora tekoşîna li dijî tundûtojiyê al ser jinan ava kirin. Hemî sazî bi li gorî xebatên xwe serdanên xwe li cihek tomar bikin û roj bi roj daneyên tundî al ser jinê wê bi vê xebatê bidin berhev. Seroka navenda jinan a Baroya Amedê Aslı Pasîndî daxuyaniya ragihandina torê xwend û destnîşan kir ku bi hevkariya jinan tekoşîna li hember tundiyê wê kêmtir bibe. Nav Amedê de ne îro bi sed salanekî tekoşîn berdewam e. Tekoşîna mafê mirovan. O aliyê de jî tekoşîna mafê mirovan a jinan. Dîsa her û daîm rojeva me de bûye. Em dibêjin maftiyê demokrasiyê, maftiyê serkeftinê destê jinan de ye. Wextekê em her tiştek ew ku tên ser jinan, tundî jî, qetilkirin jî tên ser jinan em ê bigirin ber çawa û em ser vê xebatê bikin û em destê xwe bidin hevdû. Îro heştê Adarê û li Amedê li meydana stasyonê wê mîtîngek girseyî jî li dar bikeve. Ev sê salên derbasbûyê jî herkes piçkî dengê xwe kêm kir ama jina her tim dengê xwe bilind kir. Li her aliyê aslında her aliyê Tirkiye jî em li İstanbul binarin, li Ankara binarin her tim saziyê jina li ser xebatê bûn, ser piya bûn. İtiraza xwe dengê xwe hergah bilind dikirin. Îro ev heştê Adar jî bi rastî berê hilbijartinê ev giringiya cuda heye. Em ê îtiraza xwe dengê xwe vê heştê Adarê zêdetir bilind bikin. Parlamentera Amedê Dersimda şeş roj berê ji bo piştgiriya Leyla Güven û ji bo rakirina tecrîd al ser rêberê PKK Abdullah Öcalan dest bi çalakiya birçîbûnê a bêdem û bêdor kiribû. Ji bo şikandina tecrîdê bangê hikûmetê bikin û bi vê daxwazê li qadan bin. Em jî bi hezaran cin bi hêstên berxwedariyê îsal dikevin heştê Adarê ji bo ku em azadiya xwe bi dest bixin, ji bo ku azadiya jinê bi dest bixin, ji bo ku aramî, aşitî û azadiya vî welatî em divê berxwedanê dane û em dizanin di şexsê jinekê de ev berxwedan hat dest pêkirin. Îro ji bi hezaran jin tevlî vê berxwedanê bûne û vê berxwedanê dimeşînin û ew ê yê ku vê berxwedanê bigêjine armanca xwe, yê ku vê berxwedanê bigêje serkeftinê jî dîsa ew ê jin bin. Heştê Adarê li serî da li Amedê li hemî bajar û navçeyên Kurdan jî wê bi şahî û mîtîngan were darxistin. Xecî Canfarxîn, Dengê Amerîka, Amed.